Tê ji Hêjayê Siyamend Haco, berpirsê peywendiyên derve li bereya Kurdistana Sûriya dipirsim. Hêjayê Siyamend tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Ev ragihandina henê gelek zelal e û gotina dilê her kurdekî jî di nav de heye. Bi rastî jî eva di kongreyê de du hatiye kirin yanî ji 500 600 mêvanan kesekî ku rasteqîne terîfê ji layekê siyasiyê Kurdan yan jî neteweya Kurd bike li Sûriyê tê de tune bû, hîn çawa dibînin? Berî her tiştî spas ku daxuyaniya me yanî nerîna me siyasî tiştê dilê Kurda de ye. Ev gelekî giring e tevgereke siyasî daxwazê miletê xwe bênê ziman. Ev ji aliyekî ve. Ji aliyê dî ve ev kongrê çêbûye Kurd hazir nebûn, tevgera siyasî Kurd nehatibû daxwazkirin. Ji 600 kesî şeş Kurd tenê hazir bûn. Ev didê xuyakirin, ev kesê nû hatine ser desthilatê dixwazin Kurda ji prosesa siyasî dûr bixin. Ew xwe tenê dibînin nûnerê Kurda û di behweriyan de siyaseta behs berdewam dikin. Ne be siyaseta behs, siyaseta behs rengekî îslamî wê lê zêde bibe û ev karîseye ji Kurda re. Ev ji aliyekî ve. Ji aliyê dî ve em Kurd çi dikin? Ev bi rastî divê tevgera siyasî ji xwe bipirsê. Wextekî wisa hestdar em temaşe dikin çi li Sûrî dibe. Ehmed Şerha û Heyet Tehrîr Şam ev ne zêdetirî di heyv û nîve hatine ser desthilatê karîbûn hikûmetekê teyîn bikin yanî hikûmeteke xwe çêkirin wezîrê xwe teyîn kirin ev mu'temerê netewî çêkirin sibe wê destûrekê çêkirin û em Kurdê Sûrî û tevgera siyasî ya Kurdê Sûrî Em nikarin lev rûnin û daxwazê xwe bêne ziman. Te got qesda me ne encûmena niştîmanî PD tenê divê lev rûnê. Ev bê çawa nîzam, ev kesê nû hatine ser nîzamê Kurda dûrî prosesa siyasî dikin, PD û encûmena niştîmanî di wê baweriyê de ne, pirsa siyasî ya Kurdê Sûrî şuxulê her du ka tenê ne, tevgereke dî heye ya siyasî Kurdî ji dervey her du terefe ye. Divê em hemû tevgera siyasî Kurd û bi kesê serbixwe û civaka sivîl em lev rûnin û bêjin bi çi rengî em ê teamilê va kesê nû yê hatine ser desthilatê. Divê nerîneke zelal hebe û ya talî piştî ser nerîneke zelal em lev hatin divê em her neşamê guftûgo bikin. Bas her du aliyê esasî mesûl in ber de ku heta niha ev nabê. Belê. Ev di naveroka ragihandina we de gelek tiştên cihê serincê hene mirov divê li ser bisekine. Mesela tu çare li Sûriyeyê bi rêya ji nû avakirina sîstema navendî nayêne dîtin. Ema desthilata nû jî ceqet li ser navendîbûnê, merkeziyetê dike. Wisa ye bes ne ne manayê em û Sûrî ku em Kurd û miletê Sûrî vê qebûl bikin. Ev tiştekî gelkî normal e kî dixwazê wer kî tê ser desthilatê dixwazê biryarê bixê destê xwe de. Ev ji aliyekî ve. Ji aliyê dî ve divê bes em Sûrî û em Kurd we got Durzî jî û hijmareke dî heye dixwazin sistêmeke nenavendî. Divê em karibin Sûriya razî bikin ku divê Sûriya pêşeroj nenavend bê ji ber Ên tiştê ji dîroka Sûriya em fêr bibin tiştekî, divê em daxwaza nenavendiyê bikin. Mişkila esasî di Sûrî de ji wexta Sûriya çêbûye, hikûmetê hatine ser desthilatê zistêma navendî. Hijmarek çûçik ji kesa li Şamê biryar xistibûne destê xwe de û wa biryar distan û em bînin. Dîrok xwe dubare dike tu dibêjî? Ne dîrok rast e dîrok xwe dubare dike bes divê em dijî wê derkevin. Divê em ji miletê Sûrî re bêjin. Ema aliyên siyasî yên Kurdî bi gelemperî li dijî sîstema merkezî nînin. Yek parçeya axa Sûriya dixwazin, Sûriyeyeke navendî dixwazin. Li ser wê çi? Mesela Kurd bi xwe jî di nav xwe de ne yek nerînin, yên ne yek armanc in. Ez bawer dikim piraniya tevgera siyasî Kurdî sîstemeke nenavendî federalî dixwaze. Ev yanî Encûmena Niştîmanî weke hêzeke esasî di Kurdistana Sûrî daxwaza federaliyê dike. Em weke Eniya Kurdistana Sûrî daxwaziya federaliyê dikin. Cem PYD ne zelal e. Carna dibên federaliyê dixwazin, carna dibêjin em rengekî awtonomiyê dixwazin, ne zelal e. Bes loma girîng e em lev rûnin û em biryarekê bistên baş e daxwazê me yê siyasî çi ne ji bo pêşerojay Kurdê Sûrî. Em çi dixwazin? Em dixwazin sistêmeke federal, em awtonomî dixwazin yanî sistêmeke navendî em dixwazin. Mişkila me ku heta niha ev levhatin nebû. Min got yanî şer'a Wilqa gav avêtine, me nikarîbû min lev rûnin û em nebêjin daxwazê me çi. Mesela Durzan rêxistineke serbazî ava kiriye. HSD biryara tevlîbûna Artêşa Niştîmanî ya Sûriya daye, gerçi danpêdan bi Kurdan nehatiye kirin di kongreyê de beşdar be. Rêkeftine nafta Bakur Rojavayê Kurdistanê, Bakurê Rojhelatê Sûriya radestî hikûmeta Şamê bikin, dîsa etiraf bi Kurdan nayête kirin. Wisa ye û di baweriya min de şaş e. Şaş e qesedê û îdara ya ya îro Kurdistana Sûrî di bin kontrola wê de û wisa zû îtîraf bi şer'a kirin. Baweriya min de ger ke îtîrafê hikûmetê nekiribane. Çawa tu weke Kurd û tevgera siyasî tu qebûl dikê ku hebûna te were înkarkirin. Di navê Sûriya de Komara Erebî Sûrî dibêjê Sûriya welatê Ereba ye ne welatê Kurda ye. Di baweriya min de ev tenê sebebek bû em bêjin em îtîrafê vê hikûmetê nakin. Em va kesê hatine ser desthilatê em îtîrafê pê nakin, bi nakin ji ber ew jî îtîrafê bi hebûna min nake. Ema hûn Kurd bi xwe di nav xwe ya Sûriyê de pert û belave ne. Temam. Sadê hefteya petrolê di destê Kurdan de ye, li navçeyên Kurdan de ye. Zêdetirî 100,000 serbazan hene. Navçeyeke dewlemend e bi samanên sirûştî, bi gaz û petrolê. Ema dîsa jî bêhêz xuya dikin. Sedem çi ye? Sedem ew e ku biryara Kurdê Sûrî ne destê Kurdê Sûrî de. Ev kesê ev Destê kê de ye? Destê PKK de ye. Ev kesê petrolê kontrol dikin, kesê herêmê kontrol dikin, di bin kontrola PKK de ne. Ez xweş di wê behoriyê de me. Encûmena Nîştîmanî di destê xwe de bê û berjewendiyê Kurdê Sûrî biparêzê û PYD destê xwe de bê û berî her tiştî berjewendiyê Kurdê Sûrî biparêzê, wî ev biryar nedistandin. Wî kêmayî lev hatibûn. Tê bîra me şoreşa Sûrî wexta dest pê kir sala 2011 azadî yanî hinekî ne di bin kontrolê de bûn Nûrqas. Rast e PYD zeîf bû. Bes me dît girîng e ser helwesteke yekgirtî em lev werin. Tevgera siyasî sala 2011 karî bû di wextekî kurt e lev bikin, nerîneke siyasî hevbeş bidine xuyakirin. Pişt re rast e parçebûn çêbû. Bes hingî em azad bûn. Biryar destê me de bû. Ew kontrola ji derve wisa nebû. Îro PKK ji alîkî ve kontrol dike, ji alîkî dî ve Kurdistana Iraqê û Partî Demokrat Kurdistana Iraqê kontrol dike û ev mişkilek e. Hêviyê me ew in, ev prosesa aşîtî li Tirkî pêş ve herê ez bawer dikim li Kurdistana Sûrî jî em ê karibin rizgar yanî kêmayî hinekî azad û ji bo berjewendiyê Kurdê Sûrî kar bikin. Heta ev her du alî. Ew furseta ji bo Kurdê Sûriyeyê sala 2011 di şoreşê de hatiye pêş, dibêjin vê demê jî dubare hatiye pêş. Yanî di nava 14 salan de bû cara duwê. Cara yekem bi kar neîna forsan, ji dest da. Lê ev care jî yanî ber bi destdanê ve ne yan jî mumkin e bihête îstîxlalkirin. Wisa xuya dike, wisa berdewam bê, em tiştekî dest naxin wê wê îtîraf vê hikûmetê ê kirin ser asta navdewletî ku em Kurd di wextekî zû heta îro jî hêzê navdewletî piştgirin ji me re û hemû têne ziman. Ferensî, Alman. Çe Fransa hewl dide Elmanya dide Amerîka dide Mezlûm Ebdê hat digel cenabê serok kom bû. Geşbîniyek hebû lê dîsa kirbûnek çêbûye. Sedem çi ye? Sedem min got, sedem ku ew her du alî serbixwe bane û berjewendiyê Kurdê Sûrî parist bane, niha em lev rûniştibûn û em sernêrîneke siyasî hevbeş lev dihatin, bi yek dengî û bi yek helwestê em diçûne Şamê, me guftûgo dikir ev kesê Dem direng ye yan hê jî dem maye ji bo wê li hev girtin û gotara hevbeş? Hê dem heye, ez bawer dikim heta ev desthilat cihê xwe negirê û em karin tesîrekê em bikin û ez li vê dê biriya we bang dikim her du aliye bihêlin werin em mutemerekî wextekî kurt li Qamişlo çê bikin tevgera siyasî gişt em daw bikin û em hev re bifikirin Pêşeroja me Kurdê Sûrî divê çawa bê, Sûriya pêşeroj em çawa dixwazin û. Em çi wefdî herne Şamê guftûgo bikin. Lê bi rastî jî ne eyb e mesela Kurd bi tena serê xwe biçine Şamê digel vê desthilatê îtîrafê bi neteweya Kurd nake li Sûriyeyê rûnin. Mesela Hesedê bi serê xwe biçe rêkeftina bike, neftê radest ke, biryara tevlîbûna Hêzên Sûriya Demokrat bû nav artêşa Sûriyeyê bide. Ji aliyekê din kombûnên vî alî û aliyê din layanên diyên Kurdî digel desthilata nû ya Şamê çêbibin bê gotareke hevbeş, bê şandeke hevbeş. Min got. Ev ne lawazî ye? Lawazîke gelkî mezin e û em ev tiştê distê Qesedê de jî wisa berdewam ke, vê siyasetê berdewam ke, wê wê jî winda bike, wê hêzê heye Tehrîr Şam, wê êne Qamişlo jî, êne Dêrikê, wê herêmê xine bin kontrolê xwe û sibe weke berê bê çawa mozifê behsî li herêma me bûn we herêma me birêve dibir, wê ev kesên wê ê ser desthilatê wê ên herêmê me birêve bin. Xuya dike PYD û PKK bi rastî naxwazin levhatinek çêbibe, dixwazin bi Şamê re lev werin bes naxwazin mala Kurdê Sûrî yanî lev bicivin û em em tiştê te anî ziman em lev bikin ji bo wê em bi bi helwesteke û mewqifekî qewîn em herne Şamê. Ne bes li Şamê ser asta navdewletî jî Daxwaz tê kirin em wefdekî çêbikin, em ser helwestekê lev werin û û ez xweş behwerim. Gelek welat hene wê piştgirt bin ji me re. Belê, mesela mesela welata hêjayê Siyamend. Civaka navdewletî cexet li ser beşdariya hemû pêkhateyên Sûriyeyê di hikûmetan û di desthilatan û di nexşeyên nû yê Sûriya de dike. Piştguhêxistina duyem netewe li Sûriya Kurdin, Derencamên vê kongreyê aya ji aliyê civaka navdewletî dê hêne qebûlkirin û pesendkirin? Wê hêne qebûlkirin. Ez bawer dikim civaka navdewletî ji ware girîng e ku îstiqrar hebe li Sûrî. Îstiqrar li ser hesabê Kurdan jî be tamam e. Ser hesabê talî wexta em Kurd em ne ser hev bin û em Kurd em daxwazê xwe nikaribin bêne ziman ew nikarin tiştekê ji me re bikin. Karin arîkar bin bes divê em pêşî pev re arîkar bin. Bes Ew girêye çi ye ji bo Xwedê nayê vekirin di navbera PYNKê û ENKSê? Yanî dinya binya hewl dide her du aliyan li hev bicivîne evana qet li hev nakin. Sedem çi ye yanî? Kurdek ez Kurdeke Başûr im Dilê min li Rojavayê Kurdistanê ye, dixwazim hûn li hev bikin, zêdetir nebin qurbanî. Bi milyonan Kurdên mîna min hene, dilê wan dişewite, dibên çima Rojava li hev nakin. Ew girêye çi ye nayê vekirin? Wek em got, yek ji yê di behwergeya min de PKK mesûl e di ber de ku PKK bixwaze wê levhatin çêbê, kêmayî rûniştin wê çêbibin. Ev ji alîkî ve em zanin zistêma PKK xwe tenê dibînê nûnerê Kurda û û PYD xwe tenê dibînê nûnerê Kurdê Sûrî. Ne dûrî zistêma behsiya ye. Ev ji alîkî ve. Ji aliyê dî ve Encûmena Niştîmanî jî karê gava bavêje. Baş e Encûmena Niştîmanî li hêviya çi ye? Çima Encûmena Niştîmanî nabêjê ez heftîke dî mutemerekî çê dikim bê çawa li Şamê çêbû mutemerekî niştîmanî Kurdî ez çê dikim û hemû aliyê Kurda weke bereya Kurdistana Sûriyê. Me me ev cara me me di vir de jî daw kiriye û berî niha jî me daw kiriye me gotiye bihêlin wextekî zû em lev rûnin. Em deh cara me ban kiriye. Werin em bê şert û merc Her partî karê nûnerekî xwe di nûnerê xwe ser levhatinê dibênê hijmarek civakat sivîl û kesê serbixwe yê yê bispor em lev rûnin û em em kêmay guftûgo bikin ne mecbûr e em em bi bi wesîqekê em em emze bikin bes werin em lev rûnin bes her du alî ne hazir in jê re me me berî berî guhertina rejîmê me daxwaza civîneke wisa kir. Me daw kirin, me resmî daw kirin. Ne encûmena niştîmanî û ne PYD hazir bû hat. Bi giştî çar partî talî hatin lev rûniştin. Ew partiyê dî yê di her du aliya de ne hazir bûn ji bo werin lev rûn. Û me zanîbû rokê wê pêwistî hebê em helwestekê siyasî bidine xuyakirin. Û loma jî. Destê bi tenê deng jê nayê hêjayê Siyamed. Di nav me Kurdan jî de ev hevû gelek navdar e. Mixabin ku wisa ye. Tu her hebî ez spasiya te dikim hêjayê Siyamend Haco berpirsê peywendiyên derve li bereya Kurdistana Sûriye bi xêr bê serçave. Serçave.